Dem baş xwendekarên hêja û delal. Ez Mamoste Şadî Bara me ji bo pirtûka Çand û Sinc navîn Sisê. Îro waneya me li ser di qonaxa Îslamê de rewşa rewş û rewşa bawerî û çanda Elewîtiyê. Jixwe di waneya berî vê de jî me stand li ser em bêjin Elewî ka Elewî kî ne, em bêjin bi kîja rengê tê naskirin û hin em bêjin tiştên şaş ku li ser wana hatine naskirin. Beriya her tiştî jixwe em bêjin Elewî wego me got erê ji hin aliya de em bêjin kes nadigo ev kesên girêdayî Şîa ne, danûstandinek wana em bêjin bi hev re heye yan jî em bêjin li gorî Îslamê dimeşin bi vî rengî hatî naskirin lê ev tiştê hanê ji xwe me got girêdana ku navbera Şîa û em bêjin Elewiyan de tenê heye ew hezkirina wan ji Ehlilbeyt re û ji Hezretî Elî re bû. Li vê dirê em bêjin li gorî wêna jî gelek tiştên ku şaş hatin fêmkirin derî li pêşiya em bêjin gelek komkujiyên ku li ser em bêjin Elewiya hatî çêkirin vekiriye. Li vê derê ji bo ku em bêhtir Elewiya nas bikin ka tiştê ku bi wan re derbas bûne ji xwe ne tenê wek olekê tê naskirin lê her wiha em bêjin xwedî berxwedaniyekî gelekî mezin e û gelekî li ber xwe dane li hemberî em bêjin ewqas pişaftin yan jî komkujî û hem jî em bêjin tiştên ku bi serê wan hatine ji em bêjin aliyê kesên derdora wan. Ji xwe di tiştên ku bi war derbas bûne ew em bêjin di ola em bêjin wek desthilatdarên Îslamê di em bêjin heya astekê sê qonaxan derbas bûne ew her sê qonaxê hane em ê hêdî hêdî wana jî şîrove bikin. Her tim û daîm kesên em bêjin dixwestin ku Elewiya têxin ola Îslamê de û têxin bin bandora xwe de ji ber vê yekê em bêjin gelekî bi tundî li ser wana dihatin lê em bêjin wan jî wek çiya em bêjin her tim û daîm ji xwe digirin wek cî û warekî ku karibin xwe em bêjin li gorî wêna biparêzin. Ne tenê wilo hem jî em bêjin xwe dûrî şaristaniyê jî dixistin ku ev kesên em bêjin hundirê wê şaristaniyê bi xwe dijî her tim û daîm dixwestin wana têxin nava xwe de û di nava xwe de bihelînin ji ber vê yekê xwe dûrî van kesê hanê jî dixistin. Ji xwe li vê derê ji bo em bêhtir nas bikin ka em bêjin Elewî di çi qonaxa derbas bûne yan jî çi qonaxên em bêjin wek qonaxên sereke bi war derbas bûne ku her tim û daîm wek rengê qirkirinê li ser wana didan meşandin. Qonaxa em bêjin yekem qonaxa em bêjin Umewiya bû. Umewî ji xwe em bêjin her tim û daîm ji bo ku em bêjin kesên ev kesên Elewî li hemberî wana dernekevin nexwazim ew nakokiyên ku navbera wana çêbû piştî ku Hezretî Muhammed em bêjin wefat dike ji xwe piştî wêna nakokî di navbera wana de derdikevin piştî ev nakokiyên ku derdikevin ji xwe me got sunne û şîa derdikevin û gelek em bêjin heta kuştin jî navbera wana de çêdibe ku ev kesê hanê êdî li hevdû nakin ji ber vê yekê jî wek çavsoriyekî yan çavreşiyekî em bêjin avêtin Elewiyan ku ew kesê hanê wek dijminekî ji xwe dîtine. Ji xwe ji ber vê yekê jî her tim û daîm wek komkujiyan li ser wana dihat meşandin. Ji em bêjin di wextê Umewiyan de dest pê dike. Hêdî hêdî li aliyê em bêjin Ebasiya jî ji xwe eynî rêbaz tê meşandin û li gorî wêna jî hêdî hêdî berdewam dike. Li vê derê em bêjin gelek komkujî yan jî gelek tişt bi serê em bêjin Elewiya hatin kirin di destê me got ji Umewiya de dest pê dike. Çawa em bêjin dema ku kurê Hezretî Elî Huseyn tevî em bêjin 72 kesan em bêjin li Kerbelayê wek diriya komployekê de tên kuştin. Em bêjin ji xwe heya ane jî şînî li ser wana çêdikin. Ev derî li pêşiya em bêjin gelek lêpirsîna vedike. Ka ev kesê hanê çima rengekî yan jî bi tundî li ser va kesê hanê em bêjin dimeşin yan jî ew sedema vê kuştina yan jî komploya hanê çi bû? Ji xwe ji bilî ku ew em bêjin ditirsiya ku ev kesê hanê hemberî wana re wek em bêjin şoreşekê ji wan re hazir bikin. Ew şoreşa hanê jî wê bi dixuyanê kirin ku ew jî bi xwe wek mafekî wana heye hem di jiyanê de jî hem jî di em bêjin di di ew hukmê cihê ku ew tê de ne. Ji ber vê yekê bi vî rengî ji wana re hat hazirkirin ehlê Kufayê ku wê Huseyn re Hezretê Huseyn re rabana ew jî di riya piran de yan jî di riya tirsê de bi em bêjin hatin sekinandin û ew. Wek dema me ana ew têkiliya xurt û bilez di navbera wana de tune bû ku nas bikin ehlê Kufayê ranabin ji ber vê yekê hejmara biçûçik a bi Hezretê Huseyn re nikarîbûn li ber xwe bidin ji ber vê yekê li wê derê bin dikevin ew şoreşa hanê li bin dikeve. Jixwe li vê derê ev komkujiya hanê li ser Elewiyan tê kirin ew hejmara mezin em bêjin tê kuştin. Pêre pêre jî di dema em bêjin Ebasiyan de jî jixwe Di vê derê me got di dema Umewiyan de li vê derê çi komkujî dest pê dikin li vê derê komkujî dest pê dikin berî her tiştî Jixwe li vê derê em bêjî Hezretî Huseyn jixwe wek em bêjin ev tevî 72 kesên ku pê re bûn tên kuştin. Pê re pê re em bêjin bi derbasbûna qonaxekî nû em bêjin Dema çawa em bêjin dema Ebasiyan de ji xwe Ebasî jî eynî tişt ew komkujiyanê ji xwe çi dikin berdewam dikin. Li vê derê diriya çi de? Diriya xapandinê de ji ber ku em bêjin Ebasî em bêjin Elewî dixapandin ji ber ew nêzîkatî yan jî didan xuyanê kirin hezkirina wana ji Ehlul Beyt re em bêjin heye û li gorî wêna jî ew girêdanê xwe bi Elewiya çêdikir ew jî sedemê ne ku ew bêjin Elewî careke din hemberî wana Em bêjin nesekinin ji ber vê yekê jî dîsa em bêjin piştî ku Ebasîn tên berdewamkirina em bêjin berdewam dikin ev komkujiya hanê careke din berdewam dikin hem em bêjin diriya xapandina em bêjin diriya xapandina Elewiyan de ku xwe nêzîkî wana didîtin her tim û daîm ji wan din xuyankirin ew kesekî ya jî ew kes in wek em bêjin hezkirina wana ji Ehlûbeyt re heye ji ber vê yekê jî di vê riya hanê de wana dabûn xapandin. Qonaxa em bêjin sereke ku em behsê bikin wek qonaxeke em bêjin ne gelekî kevin hem qonaxekî em bêjin ne gelekî dûr e û hem jî li berçav e ku em bêjin tiştên ku tê de derbas bûn heya demekê hin kesê ku dua em bêjin komkujiya derbas bûn heya roja me ya îro em bêjin sax in jî ji xwe li vê derê Osmanî ê ku piştî wêna bûn Tirk yan jî dewleta Tirkî ava kirin. Ji xwe Osmanî em bêjin ji ber ku em bêjin wek sirna dihatin xuyanê kirin yan jî xwe didan xuyanê kirin yan ola girêdana xwe bi ola İslamê ve em bêjin çê kiribû. Xwe di qonaxa Osmaniya de em bêjin ewqas komkujiyê ku bi serê Elewiya de hatin kirin pêre pêre di em bêjin heya Tirkê Kemalîst em bêjin ji xwe hatiye berdewam kirin. Li vê derê wexta ku em qala beriya her tiştî em qala Osmaniya bikin. Osmanî ji xwe em bêjin li vê derê gelek komkujî bi serê em bêjin Elewiya de kirine. Em bêjin ew komkujiyê ku kirine ji xwe di bin siya çi de bû ku ev kesê hanê Elewî ne gerek bên kuştin. Li gorî wina em bêjin ji xwe fitû ji xwe derdixistin ji aliyê şêxan de ku em bêjin kuştina Elewiyan em ji bo ji xwe em bêjin helal bikin. Li vê derê çi çê dibe ji xwe ew qas komkujiyê ku tên kirin di bin siya çi de di bin siyên em bêjin olî de ne. Yani ev kesê hanê ji olekê din gerek ev kesê hanê ji xwe bi navê gawiran dihat naskirin li gorî wêna jî ji xwe ev kesê hanê komkujî bi serê wana dihat kirin. Ne tenê wilo jî li vê derê ne tenê em bêjin Elewiyên Kurd dihatin kuştin, Elewiyên Kurd bana, Tirk bana, Ereb bana ji xwe em bêjin ferq û cudahî tune ji ber ku ew kesekî Elewî ye ji xwe divê em bêjin were kuştin ji ber ku kesekî gawir e ji ber ku kesekî Em bêjin wana em bêjin çilo bi serê Ermeniya de jî em bêjin eynî tişt kirin ev kesê hanê ji ber ku ji olekî din in her tim û dayim wana dikuştin. Kuştina heft kesê Ermenî heger tu bikujê tê têkeve em bêjin cennetê de têkeve bihiştê de ji xwe ev qas tiştê hanê bi serê em bêjin ew kesên misilmanên hişk yan jî ew kesên ku ji olê Fêm nedikirin, di riya van kesê hanê de ew qas komkujiyê hanê dan mişandin û di riya fitwê em bêjin şêxan de ji xwe em bêjin ev tiştên hanê hemê dan mişandin. Ji aliyekî din de jî ji xwe wexta ku dikeve qonaxa em bêjin Tirkê Kemalîst yê ku bi navê em bêjin demokrasî û azadî û her wekî din ban dike ji ber ku em bêjin wek netew tê çêkirin netewa Tirk. Li vê derê em bêjin guhertinên ku çêdibe çi guhertine? Guhertina ku di dema berê de Elewî dihat kuştin, Elewî ji xwe ferq û cudahî di navbera Kurd, Tirk, Ereb de tune bû. Lê li vê derê kuştina ku em bêjin tê kirin bi serê em bêjin Kurdên Elewî ne. Ev guhertina hanê em bêjin di vê demê çêdibe ji ber ku netew li pêş dikeve ew kesên Tirk êdî ji bo wana biparêzin ji xwe wana her tim û dayîn bi aliyê xwe de dikişandin û wana dixwestin wana bikin em bêjin kesekî yan jî wek sunna em bêjin wana bikin sunna ji ber vê yekê hem ji wana ji wa komkujî hanê diparêzin hem ji ber ku yanî Tirkin hem ji aliyekî din de jî wana bi aliyê xwe de dikişînin ku bandora xwe hem li kesê elewiyê din jî bikin ji war bidin xuyanîkirin ku ew kesê hanê dema ku dev ji elewitiyê biqerin ji xwe ew kesê hanê êdî nayê kuştin ji ber ku bibin kesên misilman kesên sunne li gorî wê jî ew kesê hanê yani bijîn bi vê riya hanê ku dev ji ola xwe biqer dev ji baweriya xwe biqer ji xwe em bijîn xwe diparêzin. Li vê derê em bêjin komkujiyek ku em bêjin herî mezin ku di dema talî di 1937 heya 1938 an de li Dêrsimê navbera 1937 heya 1938 an de ev komkujî anê bi serê em bêjin Kurdên em bêjin Elewî de hatin kirin ev kesê hanê ji xwe ew bajar ji koka xwe de hat şewtandin kesê ku tê de hatin kuştin Ew qasî bi tundî li ser van kesê anê se em bêjin sekinî, li hemberî wan nesekinî. Ne tenê wilo kesê ku hatin kuştin em bêjin di vê komkujiyê hanê de navbera sala 1937 heya 1938 ên din ji xwe li hemberî em bêjin tundiyekî gelekî mezin yan jî pijavtinekî çandî gelekî em bêjin mezin dijwar êdî rû bi rû em bêjin hemberî vê pijavtina hanê disekirin û heya roja me ya îro jî ji xwe em bêjin di gelek cihan de li gor pirtûkên ku hatin nivîsandin gelekî meqalên ku li ser wan hatin nivîsandin gelek em bêjin kesên ku Heya astekê ew tiştên li wan de re diqewimin ji me diriya ragihandinê digihînin. Ji xwe ev kesê hanê heta kesên em bêjin madem elewî ne yan jî kurdin elewî ne di hundirê hin cihan de tewzîf nabin ya jî çênabe kar bikin ya jî derbasî hin ciha jî em bêjin nebin ji ber ku em bêjin elewî ne ji ber ku kurdin elewî ne. Em bêjin siyasetekî wilo li ser van em bêjin kesan dimeşînin ne bi rengê em bêjin ew azadî û demokrasiya ku pêvan dikin. Ji xwe li vê derê waneya me bi dawî dibe em pirsê xwe nirxandinê jî çareser bikin. Pirsê me nirxandinê jî ji xwe sê pirs in. Pirsa yekem dibêje çi têkiliya desthilatdarên Îslamê bi elewiyetiyê re em bêjin çawa bû ji xwe me got danûstandina wana yan jî em bêjin têkiliya wana çawa bû her tim û daîm kesên Em bijîn desthilatdarên Îslamê wana dixwestin bi darê zorê têxin bin siya Îslamê de lê em bêjin Elewî wek em bêjin çiya wek cihekî ji xwe dibînin ku karibin ji hem ji van desthilatdarê Îslamê hem ji şaristaniya ku wana dîsa carekê din dixwaze wana pişaftin bike û wana ji ola wana ji baweriya wana dûr bixîne ji xwe em di riya çûna em bêjin cihên çiyayî xwe ji van tiştê hanê yan ji van kesê hanê diparêzin. Pirsa dua dibêjî çi? Pirsa dibê Elewî Elewîtî li gorî em bêjin cewherê xwe yê sincî û ramyarî çi xwestiye di nava Îslamê de bike. Ji xwe em bêjin li vê derê me got em bêjin çawa wek girêdanekî yan jî cewherê Îslamê me got herî zêde ji xwe Elewî dimeşînin cewhera Îslamê ne ew Îslama ku em bêjin gelekî şaş hatiye fêmkirin. Ew cewhera Îslama a paqij a ku em bêjin bi wekhevî, demokrasî, em bêjin aşîtî, çawa kesên di hundirê civakê de gerek wek hev ew rêzgirtina ku di navbera wa de, ew hezkirina ku di navbera em bêjin kesên ku heyî di nava civakê de, ev di cewhera xwe de ji xwe em bêjin Elewîtî dimeşîne dixwaze ku ev tiştê hanê li cem Em bêjin Îslamê xwe yanî ew rastiya Îslamê bi xwe di nava Îslama ana ya a nûjen de em bêjin bê meşandin. A sisiya dibê cudahiya di navbera Elewî û Şîan de çi ye? Ji xwe em bêjin li vê derê em karin bêhtir zelal bikin. Ferq û cudahî di navbera Elewî û Şîan de çi ye? Girêdana wan î em bêjin tenê Girêdanek wana heye ku ew her du kes jî em bêjin Elewî û Şîa her du jî girêdana wana hezkirina wan ji Ehlubeyt re ye. û pejirandina wan ji Hezretî Elî re ye. Ev girêdan tenê di navbera we de heye yan jî wekî din em bêjin ti girêdanê wan ji aliyê olî de bê, ji aliyê baweriyê, ji aliyê em bêjin civakî de bê, ti girêdanê wan bi hev re ji xwe em bêjin tineyî. Ji ber vê yekê ferq û cudahî di navbera wan de pir e. Osmanî di sala 1937 1938 de çi bi Kurdên Elewî yên Dêrsimê kirin ji xwe em bêjin Kurdên Elewî yê Dêrsimê di navbera sala 1937 1938 de hemberî komkujiyekî gelekî mezin em bêjin sekirîn lê vê derê komkujiyê gelekî mezin bi serê wana dihat Cî warê wana hatin şewitandin û kesên ku em bêjin heger nehatibe kuştin jî li em bêjin wek pişaftinekî çandî gelekî mezin ji aliyê ziman ji aliyê çanda wana de em bêjin hemberî wana em bêjin sekinîne û heya ana jî li ber xwe di aliyê pişaftina çandî de ji xwe li ber xwe didin. Li vê derê wanê me bi dawî dibe, bimîn di xêr û xweşiyê de.